Mesela niha ereba te xira dibe, tu dibê sinaiyê, tu dibê sanayiyê. Tu weke wî sanaiyê tu ji tamîra ereba fêm nakê. Wî çû xwend li ber destê yekî şixulî elimî tamîra ereba, yek elimî tamîra klîmayê, yek elimî tamîra televîzyona, yek elimî tamîra telefona. Ya evê telefoncî ji ereba fêm nakê, ê erebe ji klîmayê fêm nakê, ê klîmacî ji Ji telefona fêm nake kî çi bixwînê yê elmê wî sinetî. Wê bi elmê wê. Êdî evê kafir çû halê hazir kafir li ser wî sinetî diştexilin. Vê çilo hemû kes ne tamîrciyê ereba ya, hemû kes ne tamîrciyê telefona ya. Kî xwe bi kîjanê ve mijûl bike zanê wî sinetî. Ê îro halê hazir însanê dinyayê misliman hene kafir hene. Kê çû xwe elman de vî sinetî dike halê hazir kafir dikin wê destê kafira de çêbê. Musliman a bi çi ve mijûl in? Musliman a bi şer û pevçûnka xwe ve mijûl in. Kafir jî bi sineta ve mijûl in. A mesele ev e yanî. Ne got yanî kafir zehf ji muslimana aqilîtir in zanin çêkin na. Mesele ne ew ya. Îro gelek ma hemû dewletê kafira sineta çêdikin na. Heger kafirtî sineta çêdike ê di nava gelek dewletê kafir hene bila ew jî sineta çêkin. Çima çênakin? Wekî dî bingeh û temelê vê qa teknolojî û sineta ewil mislimana avêtiya. Kafira li ser wa bingeha ana êdî zêde kiriye. Zemanê ku destê mislimana de bû, mislimana bingehê vê teknolojiyê û vê bîlgiseyarê û va sineta û teknolojiyê ewil mislimana avêt. Peyre êdî niha ketê destê kafira de êdî kafira lê zêde kiriye. Heta zemanê tiştekî newê ew tişt çênabê. Ma mesela ev telefon. Ev şirketa Samsungê. Ev çend sala Samsung va telefona çêdike? Ez ya 20 sal. Telefona Samsungê, şirketa Samsungê ma ne kafirin? Belê. Hê jî Samsung destê kafira de û niha jî destê kafira de ye. Şirketa kafira ne wilo belê. Roja ewil telefona ku derxistî û ya îro ku derxistî weke hev in. Çima ne weke hev a? Telefona Samsungê eva niha ku destê me de ye. Bila 20 sal berê derxistibana. Çima wî kafirî 20 sal berê ev telefon dernexist? Çima dernexist? Yaw ne wextê wê bû. Tişn hindo hindo, pêpelûk pêpelûk, qedeme qedeme çêdibê. Heta zemanê wê newê çênabê. Marqa Mercedesê ya texsiya ereba. 100 sal berê Almanya marqa Mercedesê Volkswagenê derxist. Ereba Mercedesa hingî û ya niha çima ne weke heva? Eva got niha Mercedesa got ha îsal derxistiya. Çima 20 sal berê denexistibû? Ê yaw heta wextê wê newê çênabê. Ê ev 100 sala Mercedes di destê kafira de ye. Fabrîka Mercedesê di destê kafira de ye. Marka go modela go şeklê Mercedesa niha go derxistiye yaw 20 sal berê çima dernexist? Nikarîbû derxê. Çê nedibû ku derxê. Piştî pênc salî dî, piştî deh salî dî ev fabrîka Mercedesê wê erebene xweşiktir, nûtir û çêtir wê derxê. Ya awa ku wê pênc sal şûnde wê derxê çima îro dernaxê? Ew de niha derxa. Ew ereba ku pênc sal şûnda wê derkevê ha niha çêka. Ya nikarê çêkê. Tişt hene qedeme qedeme. Pêpelûko pêpelûko çêdibe. Heta wextê wê newê çênabe. Êdî di zemanê ku Misliman hakim bûn, Misliman dixebitîn, hingî wext wextê temelavêtinê bû. Bingeha sinet û teknolojiyê û stêrka û fezayê bingeh hate avêtin. Di wextê xwe de qedemekê pêş ve çûn, piştre êdî Misliman got ketin û êdî kafir xebitîn êdî kete destê wa de. Got êdî ha niha. Dewleta Îslamê çê bibe hakimiyet bikeve dewletê Misliman destê Mislimana da êdî wê Misliman li ser va modela êdî wê zêde kin. Ya wext wextê wê destê kê de bê got zemanê wê hat wê li ser destê wî çê bê. Ne goyan êdî ew bû jêhatîbûna wî kesî. Erê. Êdî divê ma çima Misliman çênakin? Ya ana Misliman nînin kî got çêkin. Dewletê Mislimana a bi şer û pevçûnkê ve mijûl in. Got bi şer û pevçûnkê ve namijûl bana û dewletê Mislimana bi rastî jî Misliman bûna û ne di binê kontrola Amerîka û Îsraîl û NATO Birleşmiş Milletler bana. A bi serbixwe bana dewletê Mislimana a bi serbixwe bağımsız bana serbixwe bana wê çêkiribana êdî na serbixwe bana a na bi serê xwe bin emr in bin dest in. Dewletê Mislimana serbixwe nînin kî ji xwe dewlet ne dewletê Îslamê na. Dewlet dewletê layîqliqê ne komûnîzmê ne sosyalîzmê ne layîqliqê ne demokrasiyê ne.